دو پارێزەرên Kurd li Kobanê ragihandin ku hêzên Partiya PYD ji ber helwestên wan yên siyasî gefa girtinê li wan xwarine. Parêzerê devera Kobanê Mehmûd Ker'û bangawaziyek ji komîtên mafê mirovan û rêxistina penaberan re di netewên yekgirtî re şandiye ji bo rizgarkirina wî ji gefa mirinê ji aliyê hêzên PYD. Parêzer Mehmûd Ker'û ku doh di riya telefonê re beşdarî di nav nûçeyên arkê de kir û behsa rewşa Kobanê û şerê ku niha li wê derê çêdibe, her wiha behsa sedemên bi serneketina hewildanên guhertina Deylan di navbera her du encûmenên Kurdî û çekdarên Daişê de. Mehmûd Ker'û îro ji arkê re got ku piştî beşdarbûna wî bi riya telefonê re di nûçeyên arkê de dewriyeke hêzên asayişa PYD hatin mala wî û ji malbata wî re gotin ku bila Mehmûd devê xwe bigire û îdî neaxive û gotin em beravaniya Kobanê dikin û nabe tu kes li ser me biaxive. Ker'û da zanîn ku asayişa PYD ji malbata wî xwestiye got cihê Ker'û diyar bike ta ku wî bigirin. Parêzer û çalakvan Mehmûd Ker'û yê tê naskirin bi çalakiyên xwe yên di mafê mirovan de şoreşê de û beriya wê jî piştgiriya şoreşa Sûriyê dikir û eşkerekirina rastiya ji hemû aliyan ve li Sûriyê ku çend caran bi sedema karî wî yê însanî rastî gefa mirinê hatibû ji aliyê rejîma Esed û ji aliyê rêxistina Daeş ya teroristî. Ji aliyekî din ve Parêzer Ehmed Mihemed endamê Komeleya Parêzerên Kobanê daxuyaniyek belav kir û tê de got di dema ku Komeleya Parêzerên Kobanê daxwaz dike ku gelê Kobanê yekîtiya xwe biparêzin û bergiriyê di ber Kobanê de bikin, hêzên PYD Parêzerê Kurd Ehmed Mihemed îcbar dike ku derkeve ser xalên wan yên pişkinînê û navbedariyê bike. Her wiha di daxuyaniya Komeleya Parêzerên Kobanê bang li PYD kir ku rêzê li azadiyên xelkê bigire. Tê zanîn ku ev demeke şer û pevçûnên di navbera hêzên Partiya PYD û çekdarên Daişê de li Başûr û Rojava û Rojhilatê Kobanê derdikevin û tê de bi dehan welatiyên sivîl û endamên YPG jiyana xwe ji dest dane, her wiha bi dehan çekdarên Daişê jî hatine kuştin.